Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê morkirin. Eve carekê dest hatime di xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziyavê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de em dê behsa mêjoya nehya Beedrê keyin. Ji aliyê rewşenbîrî ve, ji aliyê xizmetguzarî ve, ji aliyê mêjoyî ve bi dirgiştî ve dê behs keyin. Ka çî li vê nehiyê hatiye kirina û ev nehiye kengî hatiye dirustkirina û çî pêtivî heye bo vê nehiyê bête kirin ya baş e. Berî em biçîne nik mêvanên xwe di am hûn gudara vî klîpî bikin û morkirin dê berdewam bin. Ez dûrketim dûrî warê xwe yî delal. Ez bûm xerîbekî bêzar û bêziman. Ez dûrketim dûrî warê xwe yî delal. Ez bûm xerîbekî bêzar û bêziman. Min hêlan deyk û bab û xwişk û bira. Ez ketim nav xem û jan û derd û kula. Min hêlan deyk û bab û xwişk û bira. Ez ketim nav xem û jan û derd û kula. Bîra min têz demê zarokek hejar. Hesreta min zûz bim xortek 14 sal. Bîra min têz demê zarokek hejar. Hesreta min zûz bim xortek 14 sal. Baz bûm xortek dil melûl û pir bihal. Çimêr xweştir bû demê zarokek hejar. Baz bûm xortek dil melûl û pir bihal. Çimêr xweştir bû demê zarokek hejar. Diçim kesî li ba xwe nabînê. Ne min dosta ne hevala ez bê kesim. Xêrkam têjî gêriye ji bîr hatina. Gelek têşêm dayê li ber serim tine. Xêrkam têjî gêriye ji bîr hatina. Stirsim bimrim car dîsna zêvrê me ve. Xêrkam têjî gêriye ji bîr hatina. Stirsim bimrim car dîsna zêvrê me ve. Silav careke dî bînerê hêja. Wek ku di pêşî de me de diyar kirin ku em dê îro bijîne li nahiya Beedrê ne de em bitir ser vê nahiyê biaxivîn û mêja vê nahiyê dîsan jî ji aliyê rewşenbîriya nahiyê ve û dîsan jî aliyê xizmetguzariyê hatine kirin li vê nahiyê çî hatine kirine em dê behs kein bo vî babetî jî me du mêvanê hêja heyne ew jî mamosta Xelat Beedrê tu bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Spas. Dîsan jî rojnamevan Karwan Beedrê tu jî bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Mamosta haka em ji vê pirsiyarê hev dest pê bikin gel te bêjîn ramana navê bêjîn navê Beedrê ji kê derkê hatiye? Spas bo vê derfetê bo çavpêkeftina we. Bi rastiyekê bên berê xwe bideyînê dibînîn çend boçûnekê teyîn li ser diyarkirina ramana peyva Beedrê. Peyva Beedrê çend boçûnekê teyîn boçûna yekê dibêjêt ba edir an ku erdekî pan û fira û boçûna duwê dibêjêt ba edra bi zimanê aramî wekî kitaba El Iraq El Qedîm de hatî an ku Warê Êzî de. Warê Êzî de jî vê çendê diyar diket ku li demê êrişa Zeynefûnî bo li ser Daryosê yekê sala 331 hicrî amajî pê çendê de dibêje di deverekê raborên deverekê raborîn berî ku bigena ciyê şerê û li Gogamila deverek dîtin digotinê warê Êzî de mebestê wan ev bi edra niho bûya. Yani ew behsê dike warê Êzidiyê bêjin bi edra niho ye. Bi edra niho ye wekî jêder dana xuyakirin Iraqa kevin a ku li Iraq li qedîm de. Belê. Kak Karwan Hakan bêjin alî Roşenbîrî ve bêjin ji alî bizava Roşenbîrî ve bêjin nahiya bi edrê çawa ye dibînî tu? Belê pêşekî zor spas bo kanalê Badînan Sat û bi taybetî bernameyê morkirin temamiya stafê wan. Bi rastî bi edrê her ji kevin de ku pişikdariya bizava rewşenbîrî kiriye. Hûn dizanin bizava rewşenbîrî jî ku çi sinûrê dixwe destnîşankirînên rewşenbîriyet sinûrekî diyarkirî nîne. Bi edrê jî êk ji wan navçe bûye ku rûberekî gelekî mezin jî rewşenbîriyetê hebûye. Hed mêjûyê de û hed cografya wê jî wisa dixwazit. Hem cografî û hem mêjûya wê. Eger em berê xwe bideyne mêjûya ya bi edrê. Di bi edrê de jî gelek Em bêjin wek jin serkirdatiya mîrî ya deselatdariya Êzdiya her li bi edrê hatiye kirine. Bi edrê her ji kevin de deselatdarî kiriye. Ev e jî bo yekê zivirit ku bi edrê paşxaneyeke hizrî yan ku ya rewşenbîrî hebûye. Eger ne et wî demî de yanî zehmet bû ku afret rolê mîratiyê bigerit. Ev e jî bi edrê dest pê kiriye. Yan ku bo yekê zivirit ku bi edrê Devereke dikarîn bêjin rewşenbîrî bûye û hem leşkerkêşî jî bûye. Eger hata vê du mehîkê jî em berê xwe bideynê demê leşkerkêşiya ya hikûmeta Iraqê ya Seddamî leşkerkêşîne ser Beedrê, Beedrê bi rêxistineke ya serbazî û leşkerî bi xwe dirust kir ku berevaniyê ji xwe biket. Ev e jî bo yekê zivert ku eger rêxistinên serbazî neyêne kirin eger hizreke rewşenbîrî li pişt nebit an ku backgroundekî ê theqafî li pişt nebit. Ev e jî bo yekê zivert ku bi edrê rewşenbîriyet hebûye. Belê yanî diyar e wekû tişt amaje pê dayî ku bêjîn jin êziyan rolekî mezin wê daye jinê ji aliyê rewşenbîrî ve heta niha. Yanî diyar e jî te daya diyarkirin ku serkêşa êziyan mîra êziyan ye jin bûye. Belê. Gelek babçakên êziyan şik heyne yanî navê jinan heyne. Belê. Wek me diyar kir yanî bo nimûne me got me yan xatûnê serkirdayetiya desthilatdariya Êzdiya dikir. Ev jî ji Beedrê dest pê kir. Bo wê ev jî diyar dikir ku cografiya Beedrê cografiyeke hem rewşenbîrî ye û her ji kevin de jî qutabiyên Beedrê yanî eger tu berê xwe bideye ewan kesên ku mamosteyê zankoyê yan jî wekû mielim, wekû pertûk her dîsa ji Beedrê derkeftîne. Belê mamosta Xelat heke bom bêj bîne Beadrê ji aliyê coğrafî û mêjûyî ve ke bom behsa vê min. Eger bên ji aliyê coğrafî ve dibînîn Beadr ku dikefta bakurê Mûsil bi nêzîkî 50 kîlometrê rosa rojavayê senterê qeza Şêxan bi 10 kîlometre a rosa başûrê rojhilatê Duhokê bi nêzîkî 30 kîlometre. Eger bên ji aliyê mêjûyê ve dibînîn Beadr wekî bi vê gavê me amaja pêdayî Çend ser çawa jî dahatîn me ji derên yên yên kevinê tarîxê wek Futuhul Buldan dahatî wek et Iraqa kevin dahatî amaje bi wê çend e bi taybet li demê Yani navê Beadrê hatî cihekî de bijî mêjû de hatiye diyarkirin. Hatiye hatiye diyarkirin van jêdere îhtîmal îhtîmal hinek jêderê dî jî dabû ku jêderê ku ez pê dihesiyêm ev jêder nebûyne ev jêder ev jêder nebûyne. Li vê derê het li Beadrê jî li ser demê futuhat û xezewatê Îslamî dibînîn dewrê xwe hebûye. Li wî wextî yanî rolekî diyar û berçav bûye. Demê dibînîn zemanê yanî serdemê xelîfe Umar bin el-Xettab Etba bin Ferqe kiriye waliyê Mûsil. Demê li wê derê gehiştîne wê derê dibînîn devereka heta Beedrê û qeza Şêxan û Xankê û Dubanê bûyne keftîne jêr desthilata wî wextê. Xelkê Beedrê dîtî zanîn ku ev mileteke Yê baweriyê bi xwedayekî takî bê şirîk dikin, yekser gotê wekî dibêjin çawa ka li gel cuha û û mesîhiya serederî dikir ku amil û muameleta ehl kitab piştî ku aşna bin li gel wan tar cizyê jî bidin. Ev e meqsed ew bû dîsa navê bi edrê hatiye diyarkirin. Belê. Amaje pê çendî hatî dan. Belê. Belê kaka Rona bêjîn no çi bête kirin bo bi edrê bêjîn ji aliyê roşenbîrê bo pêşkeftina hizra roşenbîrî di vê deverê çi bête kirin ya baş e? Belê me behsa mêjûa rewşenbîriya ya bizava rewşenbîrî li bi edrê kir ku ew jî bizaveke dewlemend e ku ev bizava her wisa nema yanî ku cihekî de rawestiyayî mînet belku dirêjepêderek bû. Karwanê xwe berdewam kir. Her wesan yanî çend qonaxek re derbas bû. Piştî vê qonaxê ya ku Beadir roşenbîriyeta wê beref berfirewhembûnê ve çû. Mirov dikare dibêjit wek çawa cîhan bi xwe bû beref cîhangêriyek bû çêbû, ewleme çêbû. Beadirê jî her wisa bû. Yanî qonaxa ku here giring ke Beadir tê de derbas bûyî, qonaxa wê yekê bû ku bi zeva rewşenbîrî tê de gelek berbelav bûyî. Vekirina bingehê Lalişê rewşenbîrî û komelayetî bû ku eva destkefteke dîrokî bû hem bo Êzidiyan û Beadirê jî pişkek ji wê destkeftê bû bo Beadirê jî. Ku bingehê Lalişê rewşenbîrî û komelayetî didanan bingehê Laliş jî rolekî gelekî berçav dît yanî ku Gêrana semînera, çêkirina pertûka, govareke taybet yanî bo êkem car e ku gundek yanî gundekî êzdiyan govareke derbê xwe. Radeke hişyarkirineke hişyar ya roşenbîriya hişyarkiriyê. Belê ekîd ekîd yanî rûberekî mezin ê hişyarkirina xelkekî çêbû. Komeke nivîskara diyar bûn. Berî hingî eger te berê xwe dabe yanî berî Bingehê lalişê rewşenbîrî û komelatî bête gorepana ya rewşenbîrê dide. Eger te dîtbe me komeke nivîskara hebûn. Bes nivîsînêt wan an ku hizrêt wan, hizr û bîrêt wan ne diyar bûn. Bes piştî bingehê laliş temametiya dide mezrandin û be'drê de jî liq û tayêt xwe vekirîn. Ev jî bû hişyarkirina xelkekî yan ku be'drê xelkê be'drê qutabiyet be'drê her wisa qarîn ku belavokên xwe nivîsînên xwe hizr û bîrên xwe belav bikin û her wisa be'drê jî yanî êkem destkefte ya hereke mezin ku ji aliyê çapemeniyê ve matbueyê ve hatiye vekirin govarek hat bo be'drê hat danan govara Silavgeha Laliş ku her bingehê Laliş û stafê wê birêve dibir ev jî destkefteke geleke girîng bû. Ew Silavgeha Laliş berdewam in ho? Piştî mixabin piştî qeyrana darayî û piştî ev qeyrana bi ser Herêma Kurdistanê de vegirtî ne bi tenê bi zava rewşenbîrî li Beadrê belkû bi zava rewşenbîrî li tevahiya Kurdistanê jî bi şêweyekî sist bi xwe vedî ne rawestiya heta nûke jî yanî bingehê Lalişê Beadrê kar û çalakî di xwe diket belê bi şêweyekî kêm ne wekû berû qeyranê. Belê dê bitir behsê kin mamosta ka bên bêjin boçî Ev devera Beadr tê nasîne Mîrgeha Êzîdiyan. Eger bên berê xwe bidênê dibînîn warê Êzîda Êzîda yanî xwedawendê rojê Mîtra ku rojê baweriyeke mezin et mîtolojiya Êzîdiya de hey. Heta vê gavê jî ku mîtolojiya me Êzîdiya de roj. Bi çavekî mezin berê xwe deyne rojê. Ev jî êk ji wan egera bûye. Ya dîtir jî binemala mîrî li Beedrê jî bûye. Her ji ber vê çendê em dibînîn ji ber van du egerên serekî dibînîn Beedrê wisa rolê xwe hebûye ku bûye bi êk ji bingehên yên mîrgeha Êzîdiya. Her ji kevin de û heta vê gavê jî ku ya berdewam e. Belê ka mamosta ka behsa ji alî civakî ve behsa çi ke Beedrê bikî. Eger ji alî civakî ve lê birên dibînîn û Beedrê li destpêkê wekî jêder wekî meş bab û kala bihîstî dibînî Beedrê bi tenê belê wekî senterê hukmê senterê desthilata mala mîrî bû li wî wextî piştî hingî dibêjin malêt pîra û malêt qewala jî hatine wê derê ev jî li wê çendê diyar diketin dek şûnwar wextê qesta wê derê kirî wê çendê diyar dikin yanî sala Eger bên lê bi rêngî bînin sala 1900 ê wêr ve dibînîn ev çend mal nebûn roj bi rojê zêdetir bûn. Ew jî bi edir eger berî xwe bidînî dibînîn tu şêweyekî eger berawirdekê bikin li gel li gundên dîtir dibînîn zêdebûneke berçav hebû. Ew jî ji ber hindeka gera êk me got wek desthilata mala mîrî li wê derê bûye ya dîtir wextê her arîşeke civakî her li devereke dî çêba evên êzidî qesta bi edirê dikirin. Ev e sererayî wê çendê ku weta sala 1900 Haftiyan bêjin berî haftiyê dibînîn wextê hemlatê te'rîb û teb'îs û tehcîrê wan destpêkirî dibînîn jimareke zor e akinciyê Şingalê hatin û jimareke zor jî bore ji hewîlên devera Zaxoyê jî hatin. Her dîsa piştî raperîna Adara Pîrozî dibînîn xelkekê gelek qesta bi edrê kir. Ji ber vê çendê dibêjîn pêkhatiyê cîvakiyê bi edrê li destpêkê ne vê şiklî bû. Çend ku destpêkê me got çend binemal bû, piştîngî zêde zêde bû. Heta vê gavê jî dibînîn li gor amara 2016 ya texmînî nêzîkî 16140 kesa bû. Yanî nêzîkî 10500 a di navenda Beedrê de jiyan wê dî jî ev çend gundê dorûber bûn. Yanî tu bêjî ev ev hatine di Beedrê de piştî wan her sê çar malekê te diyar kirîn mala mîrî û malê pîra wan têkil bê nehiyê. Ew ê hatine Tirka de yanî ew ji ber firmana revîn yanî ji Ekîd ekîd me ekîd wê çendê diyar ket ku ji ber dibêjin arîşê civakî çunke wek hemû deverên yên Kurda dibînî wextêkî arîşek yan tiştek yan jî hatin kasibkarî bi xwe li Beedrê dikirin dibûne rêncber erdekî pan û fira hebû meselen fazê zîraetê ve çandinî ve tatin xwe li Beedrê dikirine xwedan û li wê derê akincî dibûn û Û ya dîtir jî me got gelek carî tên arîşên ên civakî jî dibîne egera wê çendê dibînîn hatîne qesta bi edrê kirîne. Belê kaka Ron te behsê kir ku behsê aliyê bêjin qeyrana darayî ya serê hikûmeta herêma bêjin serê Kurdistanê de hatî evê hebûna qeyranê jî çend kartêkirin li aliyê rewşenbîrî kiriye li vê mintaqeyê yanî çî kartêkirineke xirab li wan kiriye yan na? Ekîd e yanî qeyrana darayî ne bi tenê kartêkirin li ser bizava rewşenbîrî yanî Li hemû sekterên jiyanê her ji tenduristî û hemû sekteran bigire bizava rewşenbîrî jî her wisa bû yanî eger tu berê xwe bidî bizava rewşenbîrî li herêma Kurdistanê bi taybetî parêzgeha Duhokê û bi edrê jî beşeke ji wê parêzgehê ku kar têkirina lê kirî. Me dît yanî senterên rewşenbîrî komek senterên rewşenbîrî hatine girtin yan ku ev jî bizavê rewşenbîrî ne. Têne girtin. Ev jî ku senterê rewşenbîrî jî birbira pişta rewşenbîriya wê navçê ne. Bi edrê jî êş wan ku senterê wan rewşenbîrî hate girtin. Lê berdewamî dana yani ku rewşenbîrî pêş bikevet niha bi edrê yani kar dikeyin ku careke dî ew senterê rewşenbîrî bihêne vekirin her şêwekî xwebex bêt yan jî niha şêweyekî baş tê dekirin yani me li bi edrê pertûkxane Bingehê Lalişê Beedrê pirtûkxanek bi xwe vekiriye. Her wisan jî noka Beedrê ku biryar biryara ku pirtûkxanekê vekin. Bo hem bo nehiyê û hem bo qutabiyê ku bine jêderekî mezin bo bo jiyana wan. Erê me ew xwendevanmayê pirtûka niho de ji ber ku em bînîn serdemekê niho xir enternet û ew in yanî boçî îroka em nabî em bînîn Yanî gencên me, rewşenbîrên me pişta xwe ya da pirtûka yanî hemû hemû ji alî înternetê ve dimijûlin. Belê. Yani bi rastî jî sosyal medyayê û bi taybetî yanî elektroniyetê yanî kartêkirina ser hemû biyavên jiyanê kirî. Bi taybetî ku ji aliyê civakî ve got û berê xwe bideyê yanî çend haletê di berdanê wan çi kiriye. Her wisa wa nivîsîna ya kaxezî jî kirî. Yani ji xwendin û nivîsîna kaxezî jî kirî. Yani Kes berê xwe nade pirtûkekê ku pirtûk. Belê noka her bi zev dihêne kirin. Yani bo nimûna çendîn welatên cîhanê ku pêş keftin jî belê her nivîsîn. Bo nimûna Yaban. Yek ji wan welata ye ku wa kopî dike pêşkeftina cîhanê de ye. Belê her rojane cerîde derdikevit nivîsîna ya pirtûkê hêra me yanî xelk hişte xelk tameke dî ji xwendina. Teknolojî ve ji me mutetawirtir in û pêşkeftîtir in ji aliyê teknolojiyê ve jî. Belê ekîd e. Xelkê me bitir berê xwe nade te pirtûka rojnama govara wan. Ev e jî bo nimûne min got te jî li ser hişmendiya dimînin, ser tefkîrê, ser hizra xelkekî dimînin ku berê xwe nade tê. Min got jî yanî ku Yaban yek ji wan welata bû ku herî pêşkeftî bi teknolojiyê lê rojane yanî seredana ya pirtûkxane dikin û kîtabe dixwînin. Çunku vekirina pirtûkê jî wekû ya sosyal medya yan jî wekû ya elektronî nîne. Ev bizave ji berdewam in ku pirtûkxaneke li Beadrê vekin û li nêzîk înşallah. Hêviya Xwedê înşallah vebitin û xelkê me mefayê jê wergirtin. Bilê mamosta hekan bê bêjin Beadrê li ser demê bêjin Futuhatê Îslamî hêrişek tiştek ser Beadrê hatiye kirine? Me got li ser demê Futuhatên Yên îslamî me got serdemê Emer Umar Xetab bû. Bi tenê wextê ewan miletek dît wekî berî vê gavê me amaje pê dayî got miletekê hey êkaniya Xwedê diparêzit yanî parastina Xwedê yekî takî bê şirîk diket. Lewra gotê lewra gotê teamilekê teamila taybet yanî wekî ya çawa ciwan mesîhiyan li gel bikin. Aliyê Firîq Wehbî Paşa jî. Aliyê Firîq Wehbî Paşa ke bên berî xwe berî bêne Firîq Wehbî Paşa dibînîn bi edrê dibînîn li serdemê Hisên Begê Dasinî serdemê Hisên Begê Dasinî li serdemê yanî li ser dewlet 1534ê serdemê Silêman Qanûnî yanî dan pêdan îtirafeke resmî pêdaneke fermî Hisên Begê Dasinî kir. Ew jî mîrga Êzîdiya ya li wî wextî. Yanî her dîsa li senterê Beedrê desthilatî li zorbeya deve başûrê Kurdistanê dikir. Ew jî êdî êdî heta desthilata wî kêm bû. Yanî rolekî diyar û berçav hebûya li serdemê dewleta ya Osmanî jî. Eger bên dîsa di berê xwe deynê di Beedrê nêzîkî 18 binemalê mîrî ku hikûmdarî li deverê kiriye û cihê desthilatê dîsa her bi Edrê bûye, ji wan evê divê talên navdar wek Mayan Xatûnê û Elî Begê evan rolekî diyar û berçav hebûye. Li vê derê de dê bînî serdemê Osmaniya piştî danpêdan pêkirî tevavî ber wekî dibêjin cihê desthilata wî nifûzê wî berfira bû. Bes mixabin ve piştî hingî çû deverên wisa dest ve neman heta navê mîrgeha bû mîrgeha êzê bû mîrgeha ya êzidiyan piştî hingî li destpêka sedsaliya hevdê bû mîrgeha şêxan û tavê gavê jî bi edir wek paytextê mîrgehê wê mayî. Belê kak Karwan heke bêjîn niho hûn wekû rewşenbîrên nahiya bi edrê wekû bêjîn gelek rewşenbîrê di vê derkê de heyîn rojnamevanê di vê derkê de heyîn hûn çî dikin yanî demê xwe bi çî diborînin hûn heke cihekê wek bêjin tirê wekû bingehê laleş wiha bitin yanî erê ev bi tinê bo we bes e ku cihek bi tinê. Bi rastî yanî ku komeke nivîskar û rewşenbîr û mêdyakara li bi edrê hene. Taybetî yanî bingehêler ji niho yanî gorepana ya rewşenbîrê de ye. Ev jî têra hindê nayekit ku ku em bêjin ji aliyê rewşenbîretê ve. Wekû çawa me di pêşekê de me diyar kir ku rewşenbîretê çû sûnirê tosanînin û bizaveke berdewam e. Bingehêler jî têra hindê naket ku pêdiviya senterên rewşenbîrî bêne vekirin. Pêdiviya yanî ji aliyê rewşenbîriyê ve bitir bête berfirakirin yanî ku rojane semîner bêne dan Pirtûkxane tê mezin bêne vekirin. Bi rastî jî gileya me ew e yanî ku gelek gelek giringî bi nivîskar û rewşenbîrê di be'dê jî nehatiye dan. Bele mamosta ka bêjîn em bê çikê behsa alî xizmetguzarî bikin vê nahiyê. Çî hatiye kirine bo nahiya Be'edrê bêjîn? Ser demê dikevin ya ta. Ser demê dikevin heta niho çi hatiye kirine? Eger bên ez destpêkê bîn. Bêjin ser demê zemenê Hizb el-Ba'th û heta niho çi hatiye kirine? Eger bên berî hingî jî dê bînîn ji aliyê projên xizmetguzarî ve dê bînîn eka berawirdekê li gel dîsa deverên dor û pişt bikin dê bînîn li destpêka sala 1928 29 yekem qutabxane li Be'edrê hate vekirin. Ew jî medreseke qutabxane xwendingeheke milî bû. Li wê derê tavê gavê jî Em dikarîn ku amajî bi çend wan taliba bidîn. Terno Feqîr Hecî Şwanî Endek mayîne û talibên wan behs kir. Tavê gavê Feqîr Hecî emrê nêzîkî 90 sal. 95 tiştek sala tarno ewê jî mayî. Hingî gundê Mam Sebrî Şemo Evdala, Hemzo Beg, Elî Beg evna qutabî bû li wî demî. Bes mixabin dîbêjin de bo çend saleke û hate daxistin. Her dîsa piştî hingî 35ê 36ê qutabxaneke dî vekirin. Qutabxaneke milî bû. Yekem mamosta jî Ebdulkerîm Çol Beg bû. Ebdulkerîm Îsmaîl Beg bû. Bo zanîn yekem mamosta bû jî. Xelkê Beedrê bû ku birayekê rehmetî Miawî bû. Yekem mamosta bû li wî wextî ders digotin. Dîsa mixabinî dibêjîn ew medresa xelk hinde ne yarîkar bû. Belê sala 1952 bi fermî li ser demê Seîd Qezaz Musarrifê Mûsil bû. Wî wextî digonê Musarrif yanî mihafiz bû û parîkariya Mala Mîrî jî medresa li vekirin. Vê gavê jî ew Medresa we mayî bû çendîn car hatiye nûjen kirin. Eger bên dîsa berê xwe bênê wekî dibêjin ya têlefonê tatîn yanî wî wextî daîra ya têlefona wekî dibêjin ofîsa daîrê ya birqûberî da tu bal wî wextî ew jî dîsa bi rêka mîrî bûngî Mîr Tehsîn wî wextî li Bexdayê bû ji ber karên xwe yên taybet wê deverê jî ku daxwaz ji hikûmetê li wî wextî kiribû, yanî xeta têlefonê hatibû bi Edre. Rosat nîveka salê di pênca de jî Mistew nexweşxane hatibû avakirin ê di wî wextî. Yanî li gor li wî serdemî nexweşxaneke li bo Edrê jî hatibû avakirin, heta vê gavê jî cihê me ye. Ew jî li wextekî li gel Hesen Begê çend erdê xwe dabûyê ku mercekê Hesen Beg wek karbedest lê şol biket. Yanî eger bên muqarenekê yan berawirdekê li gel deverê dî bikeyn dê bînîn xizmetguzariya tar etar yanî wê ta tîne kirin. Eger bên berê xwe bênê li vê tumayê jî serdemê rejîma gorbegor jî xizmetguzarî tosa nebûyne. Piştî Bo çer dem deverê têzdiya ta Heta deverê têzdiya ew êkiş êkiş taybetmendiyet êkiş taybetmendiyet siyaseta be'z ne bes belkû yê têzidiyet yê barabtirê têzdiya wê Ê Kurda jî em dikarîn bêjin. Çunka va çunka va senterê qeza Şêxan jî 24 wa bizanim ê bûye qeza tavê gavê jî qezayeke îhmalkirî bû. Yanî ji xir ji hemû aliya ve jî ji hemû barên jiyanê wên rewşenbîrî ji xir aliya ve jî. Ev tenê ew siyaseta wan merem merem pê bû merem pê hebûya ne belku yê ew ê jî belku deverê me belku deverê me yê yê dikarîn bêjin yê Kurdistanê xirê jî eger yê Kurdistanê carek bin îhtîmaliyên me tê zêde du car bin. Hem wek NATO û wek wek din jî îhtîmal ew siyaseta wan bû yekî siyaseta wan ya negor bû ya sabit bû ku ew tişta dikirin. Yanî eger bêt bîra me tê 2006 bû bizam ji nû ev rêka serekî ya li Mufreqî tê Şêxanê bo bi Edrê ya qîr kirîn li wî demê. Piştî bi Edr bû nahî piştî raperîna Adarê sala 1998 bi fermî ku bi Edrê bûye nahî û yekem rêveber jî Seyda Şêrdil, Şêrdil Pîr Simo, Simo Coqî ku nahiyê xelkê nahiyê hatiye ew kirin. Li wî demî çend qutabxane hane çêkirin. Dibînîn çend qutabxane hane çêkirin. Qutabxanê ku lê berê yek qutab berê yek qutabxane bû du bûn. No pênc qutabxaneyê teyn. Amadeye Eger bên wek mêjûyekê yanî kurtêkê li ser bêjîn bo 1978 êkî de destpêka dewamê bû navincî hate vekirin ew jî mamosta Mumtaz Hisên Silê Mumtaz Hisên bû ew jî xelkê Barzanî yekem rêveber bû bû navincî piştî hingî medresê dî hat navekirin me got piştî not wêkê xelkê Qesta bi Edrê kir boş bû, medresekê dua têrê nekir. Medresek vekirin jî bi navê Zêra li joriya gundî. Piştî hingî navincî dua navincî jî vekirin no navê kirîne Mîtra ew jî her dîsa zivirit ew ku ew mustelehê me amaje pê day me gotî Mîtra wek xwedawendê rojê ew jî perwerda şêxan ew hizra kir ev rêka ma çend qeseka bû. Rastî ku me navê wê danîn Mîtra ew jî çunka taybetmendiya xwe bi xelkê deverê ve xwedawendê rojê ye. Piştî hingî medresa Şehîd Mehmûd hatiye vekirin 2002 û li 2007 jî amade ye bi Edrê hate vekirin şetir bes wek bînaya 2012 em dikarîn bêjîn ya nimûneyê ya serdemiyane li bi Edrê vekirîn. Ev zêdebarî çend hindek projên yên din xizmetguzarî ev dibêjin yên nahiyê ne ava yên nahiyê polîsa yê tasayîşê şari'et li dorûberê hindek Dibêjîn sikrên avê ne çendî ciyên yên vekirîn. Belê mamosta gelek cara babê me yanî behs dikirin hingî mêj. Mazin behs kirin ku demê bidayetê êzdiyan netûne medresê yanî ba tirsêk dilê wan dikirin ku heçê bişte medresê dê aynê xwe guhorit an nizane dê çi lê hêtin yanî ew metresê ji bo çî dihatin? Ew metresê tu zanî çi bû weke nû bên piçekê bên vegerên bo berê ve dibînîn ev ev dê ozanê xwe ozan xwe ozanvanê xwe dibêjîn. Ê di serdemê Cegerxûnê li wî wextî jî berê medresê nîzamî nebûn. Îhtîmal sala 1900 û hêr ve wabizam yekem medresa li 1904 ê tiştekî wisa ye li Bexdayê li Iraqê medresê nîzamî hatîne vekirin. Bes berê hingî medrese hebûn xir li tekya û hucre û mizgefta dixwendin. Çunku nebûn. Eger vê gavê bên birînê temaşeyê van ozan vanê dixwê wekî Cegerxwînî bikeyn, wekî Qani'î bikeyn, wekî Pîremêrdî bikeyn. Evan barabitir ev nêt fêrî xwendin û nivîsiyê bûyn li ber destê feqa û mala wan ê fêr bûyn. Eger lê lê birênî jî dibînîn erebiyeke zêde zêde qewat e. Çunku berî fêrî Quranê dibûn û xwendina nivîsandinê dibûn elîfbêtka ya Quranê wan ji ber vê çendê eva egerekê ji wan çenda bû. Eva bû metrese ekîd eger wî wextî kes neço li ber wê çendê bû. Piştî medreseyê nîzamê hatîne vekirin babet ayînî bi tenê wek waneke bi tenê tate xwendin ehengî piştî hingî xelk ço medrese. Belê kaka Rana bêjin neka eya şivê piser bêjin ew bi çi bi tenê li Beedrê Kurdî tata xwendin yanî ji ji alî dê deverê dê xeleka bi erebî dixwend. Eger çi bû yanî Kurdî tata xwendin Beedrê? Belê wek me diyar kirî ku Beedrê ku heman dem de ku Navçeyek bû ku daymen bi rewşenbîriyetê ve girêdayî bû ku çi care xwe radestî dijminî nekiriye. Wek me gotî jî li dewrûberên 2003 leşkerkêşiya ku Sedam hatî ew rêxistin nehatine kirin ku bi edrê çi care xwe radestî hîç layenekî nekir ku divê tiya ew bêjin ku wekî xwe bikin. Yanî ewan kurdî îxtiyar kiribû ku bi zimanê kurdî bixwînin. Wekû çawa jî gelek care jî serkirdeyên me behs dikin ku behsî wê rojê dikin behsa bi edrê dikin. Bi edrê xwe radestî hîç hêzekê nekiriye. Xwe radestî hikûmeta Be'es nekir û Kurdî her tê de hate xwendin û berdewam bû. Weta niha jî Kurdî wekû me diyar kirî ji dor û berê bi edrê hemû jî Erebî dixwendin. Tenê bi edrê jî çu cara xwe radestî hîç hêzekê nekiriye. Û her dîsa xwendina Kurdî berdewam bû. Her ji kevin de xwendina Kurdî bi edrê de berdewam bû û me çend kesanê. Eger çi bû yanî kî egerê çi çi bû ku xwendina Kurdiyê berdewam bi Tirkiyê de yanî nek mamosta hebûn diz yanî ne bi eşkereyî ve kar dikirin çawa bû yanî? Eva îradeyek bû ku xelkê îxtiyar kiribû wekû Seydayê Xelas jî wisa diyar kirî bi edrê her ji kevin de yanî xelkê wê ne ku bê ku bişte meselen cihekî wekû çawa birayên bisirman çûne cihê xwe mizgefte dixwendin Êzdiya wisa nebûn. Êzdiya ji kevin de bo nimûne me du hozanvanet herî mezin hebûn ku Ercan û Ferîd bûn. Xwe xwe kirine qurbanî her dîsa ji bo pênav wê çendê ku xwendina Kurdî bû û şoreş û şoreşê Kurdî ve digirêdayî bûn. Ev ser dest rejîma Be'es ev her du hatin şehîd kirine. Belê. Belê. Mamosta te behsa mêjûyê wan kir bes min pirsyara min her dîsa ew bû ku bi edr Keftê bin hêrişê Wehbî Paşa de Ferîq Belê eger bên berê xwe bidênê dibînîn û berperên mêjûyê li Lebanê dibînîn Ferîq Wehbî Paşa li sala 1892 hêrişeke berfira û mezin îne ser deverê bi taybet bi Edrê çunka bi Edr wek yêkiş senterên desthilata ya Êzidiya bû li wî wextî dibînîn li wî wextî Elî Beg li gel piştî talankirinê û piştî Yanî piştî kuştin û ew ê bênayî nehat belkû taws û tiştên me jî nîşanên me yê Êzîdiya jî hemû birin û talan kirin. Li gel nefî yanî Elî Beg û Meyan Xatûn hevjîna wî nefî Sêwasê kirin bo me wê sê çar sala nêzîkî sê sala û piştî hingî careke dî hatine va. Li wê çendê jî em dikarîn îşarê pê bideyn piştî Silêman Nezîf Paşa hatiye. Bûye ser leşkerê dewleta Osmanî çadirê dixwe li Şêxan vegirtibûn dîtin zanîn ku xelkê ev e jî Pîr Xidir Silêman di kitaba xwe Gundiyatiyê de îşarê pê didet. Ew dibêjit li wî wextî xelkê dîtin xelkê Êzidî î dama wey posî de ya. Ewan zanî egerek we hey. Pisyar jê kirin ku hal û meselê wan ev e ne. Ewî Silêman Nezîf Paşa dibêjin dayika wî ya Kurd bû nêzîkî Êzidiya bû. Biryar da ku biçin Taws û tiştên nîşanên Êzidiya careke dî li Methefa Eskerî. Ji Bexdayê bînin. Wextê îna jî her çende kindegî dikên bûn. Çunke wek dizanin ku me heft tawisa bûn ji bilî nîşanê dîtir. Wextê îna 21 Sibat ma bo tavê gavê jî li 21 Sibatê devera me ya Şêxa Mîrgeha Şêxa Beedra Şêx Şêx wextê dibêjin Şêxan Beedr û ev do rûberê ê tu êrin meqlûbe ewa ser bira ser cê dikin ku dibêjin nîşanên me dikene îda nîşana her sal jî ber Xizir Rehman Micêwa Xizir Rehman ku salane radibin simatê dikin ji ber wê çendê. Egerê Firîq we bîye terno no jî yanî gelek carî navê Firîqî û navekî çekê çavekî nizim xaseten pîremêr û pîrejîne me berê xwe denê çunke ewî jî wekî dibêjin enfaleke mezin û ku bi serê miletî nabû. Belê. Kaka wan bijîn no çî bête kirin bo wekû roşenbîrên Beedrê rojnamevan, nivîskarê Beedrê çî bête kirin ji alî hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji alî Wezareta Roşenbîrî ve çî bête kirin bo dewam bitir berdewamî bidene vê karê xwe yê roşenbîrî. Belê. Eger palpiştiyek bête kirin ku senterê bêhne vekirin û her wisa dezgeh bêhne vekirin ku me komeke nivîskara we hey berhemên wan ku ew îmkaniyete nîne ku ew têçûna nîne van berhemên xwe çap bikin. Wekî dî jî me me dezgehekî me diviya ku behsî çapemeniyê dike, behsî medyayê bike, ji aliyê medyakara ve bo nimûne me rojnameyeke hebe, hat çûne be rojnameyeke nîv heyvane be, rojnameyeke heyvane be ku bi taybet be bi Edrê ve, her ne bi tenê bi Edrê ve belku bi aware ve jî be çunku jimareyeke zor ya aware li bi Edrê ye û ew gundê ê bi ser bi Edrê ve jî. Belê eka mamosta ka bom bijî li behsa şînwara bikeyîn li nehya Beedrê ya çi şînwar hene li Beedrê ta niho diyar Li Beedrê jî dibînî no şînwarê tên wek şînwarên topografî dibînîn girê tên. Ma girê Daqasê hey girê Feqîra me yê hey girê Mîriyê me yê hey girê Ciwaş Alê Dîve me yê girê Nîska hinek bê Nîska hinek girê Baqilka me yê. Heros el joriya ew ê li joriya Beedrê jî gelekê dibînî gelê Helaca. Hindek nawisekê tê de zivirin. Vedigerin bo serdemê Mîtraya, bo serdemê Rojperêsa bi wî wextê jî digerin. Her wisa çiyayek jî çiyayê Zendexor e. Ew jî hindek şikeftê tê de heyîn piştî wa bizanim wekî Teskolobîdya parêzgeha Duhokê de hatiye wa bizanim hatiye tenqîbkirin ji aliyê şînwarên Duhokê wa bizanim sala 2015 bû nehê bû yanî vedigerên bo şînwarên herê dikevin li Berî peyda bûna yanî ya berferiyetê jî bi wî wextî bûyne. Her çende hindek şînwarê têne di qesra Elî Begê yê dibûyne şînwar. Xizînet Rehman, Xizînet Rehman dihatiyê yê Êzîdxanê. Giringî bi van şînwar hatiye dane? Giringî dikarîn bêjîn nexêr. Heta vê gavê jî hindek şînwarê tên giringiyek wisa pê nehatiye danana. Eger bî berê xwe bidî. Heta şînwar nehatiye bi taybet qesra Elî Begê dibêjîn dibînîn sal bo salê bitir wat rixê çî jî dengê birq û birûsiya çî ji ev vê dumayê çend care erdê hejiyay her careke hebû tê berf bi nemanê ve çin hîviya bo cihên peywendîdar û bi taybet cihên rêveberiya şînwar li Duhokê ku çavekî mezin berê xwe bidane van şînwarên me da ku em wek devera bi edrê jî bîbar nebit ku bibînê xwe da şînwar. Belê kaka Karwan demê me bi dumayê keteka peyva te dumayê te çi hebit bêjî. Ez daxwaz ji hikûmeta herêmê dikim ku bi tirş aliyê bizava rewşenbîrî ve giringiyê bi devera bi edlê bidin taybetî êzdiya hemûyekê jî çunku niha ew gewra yani ew mezina fermana bi serê êzdiya de hatî pêtivî bi dokûmentkirinê ye ku ji aliyê rewşenbîrî ve ku bo xelkekê diyar kin ku ev fermanê bi serê êzdiya de hatîn ev nexweşê bi serê êzdiya de hatîn hemû bihêne diyarkirin bo xelkekî. Bi çi terîqet, bi çi bi rêket, dezgehê de rewşenbîrî bit û dezgehê de medyayê bit hemû şêweyeke. Belê mamosta ka peyva te dumeyê tiştek hebe. Peyva min ya dumeyê em hêvî dikin ku Bi edra em bitir digel te dimînin û bitir ser bi edrê pexîn lê demê me hende bû. Em hêvî dikin ku bi edra cara nemînit ya ku berî raperînê serdemê rijêma Beas em hêvî dikin ew bi edra cara nemînit her çenda me amaje pê çendê dan ku nek tiştê hatiye kirin bes her kî çavê mirovî li wê çendê ku Her bitir bo berf baştirî ve biçe. Gele ben spas bo herdu mêvanê min mamosta Xelat Beedrî û dîsan jî rojnamevan Karwan Beedrî ku îro herdu mêvanê bernamê mor kirin bûn. Bele bînerê jel hêrke matiniya dima ye vê xelekê ji bernamê mor kirin heta çarşembe ka dî hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê bin.